Birêz Rûbariya hûn bi xêr hatin Ronahî TV silav ji bo we. Dixwazim hinekî hûn qala vê pêngava xwe ji mer bikin. Kengî ev pêngava we ya belavkirina broşûran dest pê kiriye û we xwest hûn bi kîjan armancê vê gavê bavêjin? Destpêkê ji xwe em spasiya we dikin heval. Ji xwe hemla me dest pê bû ji 25 Azarê de me dest bi vê hemlê kir. Ji xwe destpêkê hazirî jê re hatin kirin. Ji xwe pêwîstiya vê hemlê hebû. Wek hemle ji xwe broşor tên belavkirin. Hemla me ji xwe tewawî ye. Broşorê me hatin belavkirin li hemû bajara û bajarokê Kantona Cezîrê. Wekî di jî ji xwe muhadere, semîner hatinin hazirkirin. Ew jî ji xwe di beşê dudwa de di domnê hemlê de wê were dayîn li Camîê Rojava, li mecalisê bajara. Li her derî wê ev semînerana jî werin dayîn. Ji xwe semînerê me jî hevalên me nî Dubatê ê Qewa Emnê Daxilî ê me nî Asayîşê pê ve radibin. Aha. Birêz Rûbariya gava we ya yekemîn ya vê pêngavê ku hûn broşûra belav dikin. Berî ez herim ya wenî semîneran û dayîna wan li gelek deveran. Di hundirê van broşûran de çi hatiye nivîsandin? Kî van broşûran niha di nava xelkê de belav dike? Ji xwe di hundirê van broşûra gelek hevok tê de hebûn, şiyarî tê de hebûn ji bona welatî ew jî rola xwe bilîzin di parastina civakê û di parastina menatiqê me de. Deng tê? A kerem ke em te dibihîzin. Birêz Rûbariya em li te gudar dikin dengê te tê. Ji xwe dudum a rast e dudumnê vê broşûra di gelek hişyarî tê di hatinin gotin meselen wek heger Kî welatî ey tiştekî bibîne, cismekî xerîb bibîne, rasen xeberê bide ewlehiyê ji bo bi karê xwe ve rabin. Meselen karekî revandinê, revandinekî zaroka çêbibe, revandinê mezina çêbibe, rasen xeberê bigihînin quwetê emnî. Yanî çi karekî xirab were kirin di domnê civakê de, di domnê taxa de, di domnê sûka de, di kîja aliyî de karekî xirab were kirin, milet bi xwe bihise bi mesûliyetê û tucaha civaka xwe de ew jî xwe berpirsyar bibîne ku rasten agahiyê bigihîne quwetê ewlehî ku ew jî bi karê xwe virabin. Ji ber ku bi rastî yanî gelekî pêwîstî heye ku civak û hêzên ewlehî destê xwe bixin destê hevdû de û bi hev re alîkar bin ji bo ku em karibin em emniyetê em ewlehiyê baş bi mentiqê gişî bibikin. Biparêzin. Birêz Rûbariya hûn qal dikin pêwîstî hebû ku ev pêngav bêye destpêkirin lê çima we pêwîstiya wê Di demeke welê de dît. Yanî çima we taybet di vê çaxê de ev pêngav da destpêkirin? We berê pîlan kiribû ku wê niha bêye destpêkirin yan jî weke dibêjin li gor kar û xebatê we hat birêvebirin? Nizam deng nexweş tê min. Birêz Rûbarî ez ê ji te re dubare bikim. Bes gor min fêm kir. Heger tu derfet bidim ez ê ji te re dubare bikim. Min got, hûn dibêjin pêwîstî hebû ku pêngaveke hişyariyê bi vî rengî bê destpêkirin. Çima we taybet ev çax hilbijart? We berê pîlan kiribû ku di vê çaxê dibê destpêkirin yan jî li gor xebata we êdî ev pêngav hat birêvebirin? Birêz Rûbariya ez bawer im ji ber pirsgirêkên înternetê û şebekê belkî tu gelekî dengê min nabihîze. Heger tu dengê min dibihîze ji min bêj erê ez ê ji te pirsa xwe dubare bikim. Ez neh dengê te dibihîzim. Kerem ke. Ez ê bi dîsa dubare kim tişt nabe. Niha min got we dît pêwîstî pê heye ku hûn pêngavek bi vî rengî bidin destpêkirin. We berê pîlan kiribû ku di vê çaxê dibê destpêkirin yan Li gor xebata we ev pêngav hat birêvebirin? Ew bi xwe yanî ji berê de em dixwazin ev xebat hebe û ev yanî kar ji meselen di milê komîna de, di milê mecalisa de em timî ji gel re dibêjin ino pêwîst no gel alîkar be bi quwetê emnî re. Ama wek kar û xebatê me me xwest ino di vê dema hanê de Em bi hemlekê wilo vira bin ji bona bêtir milet têkeve sûret û bêtir bişeci'e ew jî karekî wilo bike. Ka behsa beşa duyemîn bik hinekî. Te got semîner têne dayîn wê ji aliyê hinek dubatên hêzên asayîşê wekî dîtir. Tenê kesên ku semîneran bidin wê ji hêzên asayîş wekî dîtir bin an kesin dîtir ku di vê xebatê de pispor in wê van semîneran bidin? Ew bi xwe gorî hazirkirina semînera wek gavekê ewel gavê yanî ew wê dubatê asayîşê pê vera bin. Wê ew wê mihadera bidin. Tamam ez dixwazim wê jî bipirsim li gor miçîka we xwend we nivîsandiye jimariyên germ hene ji bo ku welatî pê li we bigerin heger tiştekî bi guman bibînin. Wê derfetê we hebe hûn jimariyan jî li ser ekranên me jî bibêjin ji bo ku her kesê ku temaşe dike jî nas bike. Bawer im belkî we li ser malperên xwe jî belav kiribin lê heger derfet hebe bi awayekî zindî jî ji me re bêjin. Rast e ji xwe reqemê ê germ hene ji xwe reqemê ê hemû bajaran in. Kerem. Hemû bajarê ê kantona Cezîrê nin. Nizanim ez hemû reqema bêjim Ew çend bajar in birêz Rûbar ya ji mir bajara bêj û li gor derfetan ez ji te re bêjim tu karê kîjan hejmarê bêje. Tamam. Ji xwe hejmara a reqema a Qamişlo 0 9 3 9 2 5 4 7 1 9 Hesekê 0 9 3 6 1 5 8 9 4 2 Telibrak 0 9 5 6 5 1 0 3 6 Girkêlegê 0 9 3 9 5 4 6 3 9 5 Rimêlan 0980 9433 10 Til Hemîs 0983 7 6 7 0 1 16 Amûdê 099 45 13 5 8 9 Til Temir 09 09 99 8 1 9 2 5 Tirbesipiyê 09 9 2 4 8 6 0 Til Koçer 0 9 1 0 3 9 4 2 3 Hol 0 9 8 5 4 5 3 1 2 0 Zirgan 0 9 3 1 4 0 7 3 6 Dirbêsiyê 0 9 3 6 4 2 2 1 3 8 Şeddadê 0 9 8 1 4 1 7 8 3 2 Dêrêk 0 9 9 2 2 1 6 3 3 7 Koçerat 0 9 3 6 0 4 9 0 7 0 7 4 40 Axa 0 9 8 3 1 5 3 7 8 2 Gelek spas malî ava birêz Rûbarya we jî dema xwe ji me re veqetand we dikarîbû bi vî awayî van agahiyên berfireh di warê pêngava xwe de li gel me bi par ve bikin. Dîsa we spas dikin û di xebata we de jî ji wer serkeftinê dixwazin.